Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 305. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatî serê behsekê nû, çi ye navê behsa me? Dibêje Babu Tehrîmil Hesed, behsa herambûna bêjîberiyê ye, hesûdiyê û bêjîberiyê ye. Çi ye hesûdî? Îmamê Newewî tarîfa vê dike, hesedî çi ye? Bêjîberî çi ye? Ve huwe temennî zewali ni'metî an sahibîha, temennîkirina, daxwaziya, xwestina çayîna ni'metê ye û ji destê yê xwedan ni'met, ji xwe yê ni'metê. Yanî em bijî Rebbil Alemîn ni'metek dînî yan jî dunyewî bi yekê re kiriye. Em bijî malê wî zîde kiriye û siheta bedena wî li cihê xwe daye, jin û zarokê wî li îtaya wî danin û em bijî li mêj û rojê xwe daye û yanî misilmanek kamil e. Ha yanî çi dînî çi dunyewî be Xwedê ni'met kiribe nesîbê wî, beja tu bi hesedê bê bibî, tu bijî xwezî Ew ji destê wî derketo. Xwedî xwezî malê wî mehû bibiyo. Xwezî ewladên wî perîşan bibîno. Xwezî em bijî nehûlî misilmani baş biyo filan haşa. Ha yanî temennî û rica û lava ni'meta wî ji destê wî derkeve ev e. Yanî lava bike û bixwaze ku ni'meta wî ew mehrûm bibe ji ni'meta. Sewaun kanet ni'mete dînin ew ne ew dinya çi ev ni'met dînî bin Û li cihetê dîn de bin, çi li cihetê dinyayê de bin. Ji ayetê Quranê dest pê dike Îmamê Newewî dibêje, Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, Em yehsudûne nase ala ma ala ma atahumullahu min fadlih. Ne bi ku ne bi ku ew hesedê bêjîberiyê bi insana bibin, ji bo çi? Ala ma atahumullahu min fadlih, ji bo wê tişta ku Xwedê bi fezl û kerema xwe dayî wa, bi fezl û kerema xwe wa re kirî, nebin ku ew hesedê bi wa bibine. Ayeta Quranê xilas, em gihayî hedîsên Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam, hedîsa 1571. Wa an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê ji razî be, enne Nebiyye sallallahu aleyhi we selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu weselam hûrî gotiye, Iyyakum wel hesede, Êmanet, êmanet xwe ji hesedê vedin, êmaneta min li hewe xwe ji hesedê vedin, bêjîberiyê nekine, fe innel hesede ye'kulul hesenatî, bêşubhe, bêguman hesed Xêra dixwe dixwe mehûtye kema te'kulun narul hetabe çawa agir dara dişewitîne mehûtye dike xwelî û yanî ji hûlê radibe hûlê radike welî hesed bêjîberî welî xêrê însanî mehû dikin û wî ji xêra mehrûm dike. Rewahu Ebû Dawud ev hedîsa Ebû Dawud neqil kiriye Xwedê jê razî be. Ew behs jî xilas, em hatî serê behseke nû, em piçkê ji vê jî bixwînî, dibêje, Babu nehyî anit tecessusî we tesemmu'î li kelamî men yekrehu îstima'ehu. Behsa qedexebûna, yanî nehya ji tecessusê û guhdayîna kelamê Yanî îştexoliya însanê welî ku nevê guhê xwe bide tê. Mesela yekê navê ti guhê xwe bidî îştexoliyên wî. Mesela xefêkê ji xwe re dike, li mala xwe de diştexile, tu biçî ber deriyê wî ku bijî ku çi dibêjin. An jî tu guhê xwe bidî ber telefona wî ku çi diştexile. Filan tecessusê tu bikî, casûsiyê yanî te yanî eyb û qusûrê wî hilxewêşî, hilxewêşî û tu guhê xwe bidî kelamê wî, îştexoliyên wî bi awayekê Welî bi dizehî û ne ne bi keyfa wî û ew wî nevê tu guhê xwe bidî ştexoliyê wî. Ev tiştek heram e, tiştek qedexe ye, derheqê vê de ye ev behse he. Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, Wela tecessesû. Eyb û qusûrên hevûde nehilxewîşin û Enî eyb û qusûrê hev negerîne, cosûsiya hev nekine, ko çi ko çi tekil hev tiyê filan welî hin gelê mereq mereq hene we ne wê nekine, cosûsiya hev nekine, enî eyb û qusûrê hevûde nehilxewêşin. Ew ayet xilas, ayetik di, Wellezîne yu'zûnel mu'minîne wel mu'mînatî biğeyrî mektesebû, dîsa ev ayeta tekrar dike, ji beyan hû jî çend car derbas bibî, Ew însanên ku eziyetê didin jin û jin û mêrên mu'min biğeyrî mektesebû bê sûc û bê kiryarek xirab kirîn yanî tişt ne yanî bê xirabiya wa feqed ihtemelû buhtanen we îthmen mubîna eva bêbextêkê mezin hilgirtiye û gunehek eşkere bi xwe girtine, gunehek eşkere hilgirtine, kene bin barê gunehek eşkere va. Belê, me ayeta ayetên Quranê xwendin, em hatin hedîsên Pêxemberê Xweda eleyhî selatu selam, em ê hedîskê jî bixwînî, bêje hedîsa 1572. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Rasûlellahî sallallahu aleyhî we selleme qal, gotiye Pêxemberê Xweda eleyhî selatu selam hûnî got, Îyyakum we zanne, Êmanet, êmanet, xwe vedin, xwe vedin ji sûûzannê, ji zanna pîs. Welî her mû bîje filan kes hûl ye, welî di dilê xwe de mû bigerîne, mû welî bîje filan kes însanê xirab e û însanê hût ye û hût ye. Hal ev e ew li aqilê me, ew li mejiyê ma de ye, ew li cem singê ma de ye, ew tiştê welî li wî de tune. Ev ji re dibêjin sûûzan, yanî zanna pîs. Zanna pîs, xwe xwe ji zanna pîs vedin li derheqê mumina misilmana de. Çimku fe inne zanne, çimku heçke zanne ekzebul hedîsî, yanî ştexaliya ji hemiya virtir e. Mana ştexaliyê çi ye? Ew tişta ku li dilê me re derbas dibe. Manê ew tişta ku li aqilê me re derbas dibe, mû li dilê xwe de digerîne, ew jî ştexalîk e. Ştexalîk e lê belê mû ema bi zimanê xwe napeyive. Te mû difikire. Manê me fikar ştexaliya xefî ye. Ştexaliya bêdeng e û ştexalî fikara deng e. Ştexalî jî fikar ke. Wextê mû diştexile mû difikire la mû welî diştexile. Vêca ştexalî, ştexelandin fikara bi deng e û fikar welî tiştê li aqilê xwe de bigerîne ew ştexaliya bêdeng e. Ew ştexaliya bêdeng e. Ha vêca welat ha fe inna zanne çim heçke zanne vir virtirê yanî vira herî mezin ya ştexaliya ştexaliyê ye. Ştexaliya herî herî vir e. Çawa ştexalî qey mû pê diştexil bi tipeyî ve nexêr. Mû dilê xwe de digerîne ew vir e. Çimku esasê wê nîne. Ew birayê min re misilman de ew tune mû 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 sûûzanê dike. Mû dibêje hûlya hûlya. Belê. Meselekê ser vê tînin xwişk û birayên ezîz, em bîjî bîje di cîran hev bîn, vêca em bîjî çi tişt bivir, bivir yanî balta, bivirê yekê wan dabî, bo bivirê wan dabî, vêca şibheş lowkê cîranê xwe dibir, goto wî biriye, dilê xwe de diyarand wî biriye, vêca hemî hereketê wî li çavê wî de weke dizê bivir bî. Dizê bi vir. Rêva ço ha Dizê bi vir hûlî rêva çe. Rûdinişt gota dizê bi vir hûlî rûdin. Rad biya dizê bi vir hûlî rad be. Çevê wî de ew bibî dizê bi virê wî yanî baltê wî û her hereketê welî şirove dikir. Ney neyse bi virê xwe dît rojkê ew ji cem çû. Êdî rabî rûniştino lawêk wî kurkê êdî neweya dizê bi vir bî. Çimku li derê di dî bi virê xwe ne wî bir bî. Ha eve suûzan ştexaliya yanî fikara herî herî vir e. Ma ew fikara wî dikira li derheqê wî lawkê de ne vir e. Vir e lê belê welî tehta pêşçevê wî bû. Yanî welî şîrove dikir, welî tabîr dikir û yorum yorum dikir. Belê wela tehessesû wela tehessesû yanî bi dest û bi ling û yanî bi herek bi dest û lingên xwe yanî pê insano nekevin ko çi îşê dikin û ko çi çi muamilê dikin û ko çi gunho dikin û çi xêra dikin welî pê wan nekevine. Ji wir bijin tehessus. Wela tecessesû cosûsiyê jî nekin. Cosûs veco bi çevo, bi guho, welê guhê xwe nedin we, bi çevê xwe nedin we, yanî pê we nê nekevin û hûn eyb û qusirê we bibînî. Wela tenafesû yanî reqabeta hevdi nekine. Nebin reqîbê hevû de. Welê rikê bi hevdi negire, te hû kir min hû kir. Te hû çêkir ez ê hû çêkim filan, ez ê ji te bibûrim. Wela wê nekine. Wela tehasedû bêjîberiyê bi hev nebine, hesedê, hesûdiyê bi hevdi nebine. Wela tebaxedû ji hev nexeyîdin, dijminiya hev nekine. Wela tedaberû pişta xwe nedin hev, yanî pişta xwe nedin hev, pişta xwe dayê. Ke welê mû ji pişta xwe de yanî îhmal kir, îhmal hevdê îhmal nekine. Ve kûnû îbadallahi îxwana, ey îbadên Xwedê bibin birayên hev, kema emarakumullah, we kema emarakum, we heşku Xwedê emrê hewe kirî welî bin birayê hev. El muslimu exul muslimî, misilman birayê birayê misilmanî ye, la yazlimuhu, lazim e zilmê lê neke, we la yexzuluhu, lazim e wî nehêle bê ahrîkar, Wê nehêle bê wê nehêle bê yardim, bê ahrîkar, wela yehqîruhu, wî biçûk nebîne, et-teqwa hahuna, teqwatî li hir daye, li hir daye. Et-teq dîsa dibêje pêxember, et-teqwa hahuna, teqwanî, teqwatî li hir daye, ve yuşîru îla sadrîhî, pêxemberê Xwedê destê xwe da singê xwe, yanî teqwatî li hir daye. Teqwatî, xwişk û birayên ezîz, ne bi şoşkê ye, ne bi rêhê ye, ne em bêjin cubbeya, ebaya filan tiştê weliya teqwatî teqwatiya dila ye. Ew jî muhîm in. Me me negot ew ne muhîm in, ew jî muhîm in. Lê belê teqwatî sirf wê çê sirf wê çênabe. Yanî eger mesela derwêşî û û sofîtî û misilmaniya kamil em jî bi şoşkê û bi cubbe biya, Mû jê bi ço sûkê ji xwe re şoşikê bikiro do serê xwe û em jî cubekê bikiro bivite ser milê xwe, mû jê bibiyo misilmanê kamil eger bi vê vê tinê çêbiyo, vê tinê çêbiyo yê welî rehet biyo. Lê ne welî ye, misilmanî tiştek yanî hûr e, kûr e, yanî şîr tîştir e, ji mûyî ziraftir e, tiştek muhîm e misilmanî ne tiştek welî ew ê dê hera wî re. Hûn bînî hedîsên Pêxemberê Xwedê aleyhî selam. Belê, dîs dewam dike Pêxemberê Xwedê bêje bi hesbî mrî'in mîne şerrî yanî weke gunehekê, weke şerr û neqencîkê besê mirovke ye en yehqîre exahul muslîme heqareta birayê xwe yê misilman bike, birayê xwe yê misilman heqîr bibîne, kêm bibîne, welî biçûk bibîne. Ev weke guneh jê re bes e. Kullul muslimi alel muslimi heramun, her tiştê misilmanî li ser misilmanî heram e, li ser misilmanê din heram e, demuhu, xwîna wî heram e, we irduhu, şeref û namîsa wî heram e, we maluhu, malê wî heram e, Înnallahe, malê wî heram e, divê destê xwe nede bo, destê xwe nede namîsa wî, destê xwe nede xwîna wî, yanî xwîna wî nerîje û malê wî nexwe, Înnallahe la yanzuru îla ecsadîkum, Rebbil Alemîn li bedena hewe nanêre, ser û berê hewe nanêre, wela îla suwerîkum, li şekl û şemailê hewe nanêre, welakin yanzuru îla qulûbîkum we e'malîkum, lê li çi çîka hewe dinêre, li qelbên hewe dinêre û kiryarên hewe dinêre, emelên hewe, kiryarên hewe dinêre. Ev muhîm e. Yanî şeklê hewe hûlî ye, hûlî ye, wey dî ye, yanî ew ne muhîm e. Kiryarên hewe Qelbê hewe, qelbê hewe paqij û temîz be, teqwatî tê de hebe, kiryarên hewe baş be, hûn evdê Xwedê baş î. We fî rîwayetin, li vêca rîwayetek de hûrî derbas dibe, La tehasedû, hesedê bi hev nebine, we la tebaxedû, dijminiya dijminiya hev nekine, we la tehessesû, we la tecessesû, Cosûsiya hev nekine lê belê eyb û qisûrê xwe hevûde bi guhê xwe bi çavê xwe nehilxewîşin û wela tehessesû tehessûsê nekine mesela bi lingê xwe û destê xwe neçin ku evî çi kir ço çêkir welê vêca bo dîsa cosûsiyê nekin wela tenaceşû Wela tenaceşû yanî fiyetên hev giran nekin. Mesela tu ne muşteriyê malkê yî, em jî lotka xwe difiroşe an mesela tiştiya xwe difiroşe, tu ne muşterî sirf diqeno erzan neçe. Diqeno mesela yanî fiyetê xwe neçe, ne ku erzan neçe, fiyetê xwe neçe, tu bijî ji min re hev qasê diqeno yên di yanî yên di pêtir bidine. Yanî ji bijî tenacuş wê nekine, yanî fiyet li hev zêde nekine. We kûnû îbadallahi îxwana, ey îbadên Xwedê bin birayê hev. We fî rîwayetin, rîwayetek di de hûrî derbas dibe, La teqate'û, Eleqe û munasebeta xwe ya baş ji hev de nebirin, wela tedaber û pişt nedin hev, wela tebaxed û dijminiya hev nekin, wela tehased û bêjîberiyê bi hev nebin, we kûnû îbadallahi îxwana, ey ebdên Xwedê bibin birayê hev. We fî rîwayetin, rîwayetek di de, la tehacerû, terka hev nekin, wela yebî' ba'dukum ala bey'i ba'din, bazarê ser bazara hev re nekin. Yekê xwe li tiştekî anî pêş, yê bikire, niyete bikire, tu çi bijî ez jê mişterî me, ez jê mişterî, ez jê bikirime, bisekine ku ew bila safî bibe, hey nekirî bo bi here bikire. Hey kir, yanî welî xwe nav ro neke. He, bijî wela yebî' ba'dukum ala ba'dî ba'din, hin şewe bila nebin mişteriyê bey'a yên di, yên di. Rewahu Muslim bi kullî hada rîwayatin Muslim bi van rîwayeta hemiya neqil kiriye we rewal Buxarî û ekthereha veco Buxarî ji vê jî dirêjtir rîwayet kirine, rîwayet kirine. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine vîdyo me dirêj bî di hedîsê me man ema bila mîne ders ji dersa me ya dide me bixwîne xwe de hez ke bi xatirê hewe.